Ez jî wek hunermendekê wek stranbêjekê Kurd dixwazim çend gotinan bêjim li ser serpêhatiyên li Rojava û li Heleba Sûriyeyê. Ez dizanim gotin têra tiştekê nakin. Lê em hunermend, em stranbêjî çeka me yê herî mezin gotinên me, stranên me, awazên hene. Ser sehneyên xwe di çalakiyên xwe yê çandî de çi ji destê em wê hewl didin bikin, lê belê têrê nake. Wekek wan jî dizanin wehşeteke gelek mezin li taxên Helebê pêk hat. Dema ku ez wek hunermendekê Kurd, wek kesekê Kurd, wek kesekê ji jiyanê, ji giyanewera hez dikim. Li vî yekê dinêrim bi rastî jî jiyan li min heram dibe. Ez xwe sûcdar dibînim. Ku ez wek Kurdekê bêyî ku zirarê bidim tu milleteke, tu gelekê xwe qas sûcdar dibînim. Gelo raya giştiya cîhanê, hunermendên cîhanê, pêşverûyên cîhanê çawa xwe sûcdar nabînin? Çawa ku nehê vî gelê û xwîna vî gelê di destê xwe de hesab nakin? Ez ji bo dewletên Rojavayê ji bo emperyalîstan nabêjim vê. Yani ji bo wan ji bilî berjewendî wan, ji bilî herêk û bikeve berîka wan ti tiştek nexema wan e. Kî bikêrê wan were bûyî re dişolin. Rojek dibêne pêşverûne, rojek dibêne paşverûne. Ji bo wan ti tişt ferq nake. Ehlaqa kapîtalîzmê û emperyalîzmê tin ez dizanim. Lê ez ji bo kesên bi wîjdan, hunermendên bi wîjdan, mirovên Awropa, Amerîkayê Latînî hemî dibêjim. Hûn qet gelo nikarin ji dewletê xwe re bêjin çi dikin serserî vî gelê. Yani gelo hûn nikarin bêjin em piştevaniya we nakin. Hûn nikarin derkevin çend gotina bêjin. Belkî hûn naxwazin hizûra xwe xirab bikin, belkî hûn naxwazin ji mala xwe derkevin. Hûn nikarin çend gotinan ji raya giştî re parve bikin. Gelo hûn ew qas belengazin. Hûn ew qas çend sal berê we hemiya dîtiyan li kolanên welatên we, li kolanên bajarê we Bombay teqiya Daişî ku zar û zetçê we hemî kuştin. Kamyona ajotin ser milletê we. Yani ev qas we dikin gelo çi qasî li me li gelê me dikin. Hûn nizanin, hûn wî nabînin yani di vî dinyaya pêşveçûyî de hûn nabînin çi diqewime gelo. Hûn ji xwe şerm nakin, hûn ji welatê xwe, ji dewletê xwe şerm nakin. Hûn gelo nikarin bêjin em ê çawa li çavê zarokê xwe binêrin. Ez parsekiya edaletê ji we nakim, parsekiya aştiyê ji we nakim. Ger ku em ê bi hev re wek mirova nav aramî de, nav aştî de bijîne me bijîn. Ku em ê najîn, bila dinya li me hemiya bibe dojeh, bibe cehennem. Gor cehennema me hemiya kirî. Hûn zanin hêza we heye, hûn zanin qîmeta gotina we heye. Derkevin ji rayedarên xwe re bêjin. Çawa hûn dikarin wan çeka, wan sîlaha bifroşin ji bo ku milletê me bê kuştin? Derkevin van gotina bêjin, hesabê wî bipirsin ji wan. Gelê Kurd çi ji dest were dike? Ez spasiya hemiya dikim. Gelê Rojhilat û Rojava her ro di nav xwînê de şer dikin. Gelê Bakur her ro li ser piyaye. Başûr spasiya wî dikim. Çi ji dest were dike? Lê êdî ji bilî mirinê tu bijare hûn ji me re nahêlin yani. Em dixwazin bi şahî û kêfê bi hev re bijîn, jiyaneke bikin. Em wek xwe xuya bikin, hûn jî wek xwe xuya bikin. Em naxwazin bişibin we, hûn jî neşibin me, bila kes neşibe kesî. Hêvî darim û silav dikim, spas dikim ji bo hemî gelê Kurd, ji bo têkoşîna wan, ji bo serpêhatiyên wanê, van pêlên dawî. Çar parça jî, bi rastî jî berxwedaneke bêhem nîşan da. Spasiya hemî gelê xwe dikim. Ger welatê din, ger hunermendên welatê din tiştek ji destê we were kerem kim bikin.